Rastî ev çalakiya hanê ev heftîk em tê de kar dikir. Ev hereka ev çalakiya hanê ji bo kesê ê rewşa wayî taybet di civaka me de bi taybet li bajarê Qamişlo û Hesekê û Terbespiyê gundewarê dora wê. Bi rastî ev çala ev şahiya ev çalakiya hanê ji bo kesê ev ê rewşa wa taybet ji bo bêhnvedanek bê ji bo wa. Bi rastî ev rewşa ji bo ku ew kesên rewşa wa taybet e di civakê de em dixwazin alîkariya wa bikin. Ji bo ku tim û daîm di malê de ne em bêjin tevgera wa kêm e, me dixwest em em bêjin rewşa wa em çekî bi rengekî muzîk, şahî em em biguherin. Bi rastî ê ku beşdarî vê çalakiyê bî hinek ji endamê rêveberiya xweser in û hinek jî mêvanê me hene bi riya online mamoste Aras Mir'îke û mamoste hunermendê bi navûdeng Ciwan Haco. Bi rastî em spasîke mezin didine ê ku alîkarî da vê Vê çalakiya hanê Mamosta Aras Miraîka ye ê ku hişt ku vê kêfxweşiya hanê xiste dilê va kesê rewşa wa taybet. Bi vî rengî li cem me cihê wateyeke pir mezin e û cihê spasiyê ye. Ne wek şahiyek normal em digirine dest, wek şahiyek ji kesê xwedî îradeyeke xurt, xwedî îradeyeka ku Ne zehmetî, çi tiştê li pêşiya jiyana we dibê asteng, bi wê îradeya xwe dikarin wan astengiya, wan zehmetiya hilênin ji pêşiya jiyanê. Em îşev vê şahiyê bi wateyeke pir mezin dinirxînin. Bi rastî jî kesên xwedî vê îradeyê, îradeyeke xurt, Got tu zor û zehmetiye li pêşiya xwe, li pêşiya jiyana xwe yê de nas nake. Wek Rêveberiya Xweser li Cizîrê, wek hûn dizanin di vê pêvajoya şoreşê de em di gelek zor û zehmetiyên şer, êş û azarên gelekî mezin re em derbas bûn. Tevî wilo ji bo hevalên astengdar, Projeyên me wek Rêveberiya Xweser hebûn lê belkî negihane wê asta ku tê xwestin. Lê niha di van salên dawî de û salên li pêşiya me de wê proje pir mezin weke Rêveberiya Xweser hebin ji bo bibin destek ji van kesên xwedî îrade re. Îro komxebatê gotê li darxistin ji bo kesên di astengdar li ser herêma Cizîrê de rastî em wek heya şûn taybet em gelekî xweş in ku kesên ku demê û her tim ji bo kesên astengdar e ji wan re proja him şahiyê ku bê darxistin ji bo tevahî dinyayê ku nas bike kesên astengdar ne tenê astengdar ku her wek civak dibêjin ew kesên ku her tim nav civakê her tim rola wan nav civakê Rola esasî ew herî esasê ku civaka me yê. Rastî em wek Desteya Karûbarên Civakî her tim projeyê me ji bo kesên astengdar ku ji bo wan daîmkirin de ji bo wan her kes dengê wan guhdar her kes êş û elemê wan ku çawa karibin her însan ji xwe bike projeyê xwe de her kes her kes ku karibe çawa daîmê ji bo van kesana ji bo projeyê wan ji bo pêşeroja wan xizmet bike. Rastî îro gavekî pir girîng e ku. Bal bikişîn ser kesên astengdar de cara yekemîn ku ji dervê de ku alîkariyê ku taybet wek mamosteyê hunerê Ciwan Haco ku ew jî beşdarî hebe ji bo muzîka xwe de ji bo ev kesên astengdar e ew jî tê wateya ku çiqasî mere li ser wan kar û xebat bike her tim her kes wê gudar bike wê dengê van kesana bike tevahî dinyayê de em jî wek desteya kar û bar em ê pêşeroja van kesana pêşeroja vê civakê de em ê birêxistin bikin pêşeroja wan çawa Hecera esasî dindirê civakê em bê herî esasê civakê her kesê de ev jî kesên ku nav civakê jiyan dike bi rihê xwe bi dilê xwe de bi mejiyê xwe de ku çawa karibe zenginiya vê civakê bi hemû rengê wê ew jî kesên ku îro lê jiyan dike taybet ku îro hatine bijdarî vê şahiyê bûn hemû kesên ku astengdar hemû kesên ku malbatê wan e ku êş û elemê dîtîne îro wê çawa ew êş û elemê wan ji wan bibe rojekî şahiyê rojekî ku bibe her kes îdî li wan gudar dike her kes ku demê dide wan diriya Rêberiya Xweser de got çawa Rêberiya Xweser ji destpêkê hatiye avakirin heta ana her tim destekê dide hemû kesên hene û taybet ji bo him ji bo zarok û him ji bo kesên astengdar him ji bo jina de tevahî projeyê wan heye ji bo xizmeta vê civakê bikin. Maşallah ala rızki alemi Dozela xatır Allah Subhanallah cira Fena maşallah Cirani Subhanallah cira. Ev karê hanê îro em dişopînin karekî gelekî xweş e bi rastî. Kêfa me gelekî tê ku wextê ku hereka wek hereka hebûn a ciwanan pê re be. Tê wateyekê ino hem bi hin kesên asindar di nava civata me de tên naskirin hem ji hêla îmkaniyatê wan qudûratê wan a tên naskirin û hem jî ji alîkî de ino ev kesana tên naskirin kesekî ino heqê wan di nava vê civatê de yê ew jî gerek bro bro bên naskirin. Em wek di ez kesekî esindar di nava saziyê de kar dikim bi rastî ez dibînim cihê şanaziyê ji berê ro îro roj gerek kesên me yê esindar di her hêlê de di her ciyê de cihê xwe bigirin ji ber ew jî însan in qudûrat û îmkaniyatê wan jî hene yanî wek îro roj ev kesên ku Kesên ku ser biskilêt in, bi rastî ev kesana zû bi zû ji malê xwe dernakevin, hebkî çav li ser wana kêm in. Fe îro di riya vên vê şahiya hanê de, di vê îhtîfala hanê de tişkî gelekî xweşik tê naskirin. Di nava civatê de ev kesên li ser kursiyê muteherekî jî ew jî kes in xwedî hêvî ne, xwedî tiştin gelekî xweşik di civatê de ne. Fe di riya vê nare bi rastî em bangî Deng dikin nav dengê xwe digihînin cîhanê û heta civata me de jî îno van kesê hanê qebûl bikin di nava xwe de. Îro roj wextê em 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 vê şahiya hanê dibînin û van kesên esindar wextê ku tevlî vê şahiyê dibin bi rastî gelkî kêfa me tê ji ber em dibînin û bro bro guhertin tê çêkirin ew mesela mesela henek pêkirinê mesela sixuriyê mesela ino ev kesane nikarin karekî bikin. Û nikarin di cihê xwe di cihê xwe bigirin. Îro roj tê mana no ev kesana di her ciyî de karin cihê xwe bigirin. Em dibêjin gerek civata me bê guhertin û em bi hêvî ne em tiştin gelekî xweştir bro bro xweştir bibînin. يرحم زماني بني البيت يسع. Ew şeva ku me çêkiribû, ew şeva ku me di roja 99 saliya bajarê Evînê de, bajarê Qamişlo de me şehîke bo kesên tenduristî wan yekê pêwîst em pêk rabûn. Me dixwest ku sedsaleke nû dest pê bike, sedsaleke azad bê, sedsaleke xweş bê ji bo miletê me Rojavayê Kurdistanê. Em bi hêvî bin ku her kes karibe alîkariya vî miletî bike, alîkariya vî beşê bike, kesên ku alîkarî her dem ji wan lazim e. Ez spasiya her kesî dikim, ez spasiya Rêberiya Xweser dikim, ez spasiya her tîmekî ku alîkarî kirin wê şevê û gelek spas ji bo hemû. دردك عماني آخ دلال آخ دردك عماني. وش عينيك الحلوين دوراني طلالي صاروا قلبي سكيكي. من سارة السجن جعلنا قامشلو بلا هاي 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 ها ها. Ez îro ro hatime min dawa kirine vê şahiya ha ji bo ku ez hemû himûmê xwe ji bîra bikim ev yek jî û ya didiwa êm ez ke şexsiya me gava ez xeyrî xwe dibînim êm de êşa min birîna min cem adî ye bes îro ro ev ez ji war dibêjim jî çi kesê ku nikaribe bimeşe ew muaq be ew heta ku tiştek jê kêm hebe ewel jî dema malbatê yek jê û gerek îro ro heta çi mewhîbe jî destî hebe gerek pêşxîne derxîne adî bera netirse fedî neke îro ro ku tu tiştê xwe bi destê xwe neke kes nikare ji te re bike ev yek jê û ya di dua jî ez spasiya qenata Rojava dikim û çi kesê li vir hazir ez spasiya wa dikim û ji wan dibêjim saeta we xweş û texsîrî bi ma mekir. Jimin hateye Carnaj min bixeyînim zanim çi ye.